Kurdistanda karîgerî xwe danya Dembajinên têkoşer û aza û delal ez dinya xelkê Rojhilatê Kurdistanê gelek spasiya jinên Bakur dikim. Ez dilniyam li Rojhilatê Kurdistan hatime Bakurê Kurdistan şarê Amed. Niha li Rojhilata navîn şer e, belam bi baweriyê me jin herdem li berê ceng dabûye, li berê şer dabûye we pêwîstiyeke jin herdem behêztir bêt we xebatê xwe têkoşanê xwe bikat. Ji ber we li Rojhilat herdem serhildanê jin her hebûye و پێویستەکە نەها ji berdewam bikin çi li başûr çi li Rojhilat. Niha li Rojhilat û li başûrîş yekîtiyê jinan bi baweriyê me baş e ke jin herdem yekgirtû bin we pêwîstiyeke jin li êsta de ke li Rojhilatên navîn de şer çêbûye zêdetir yekgirtû bibin. Li başûrîş yekgirtûya jin pir baş bûye belam yekgirtûyê jinên Bakur karîgeriyê wê zêde zêde ye li ser Rojhilat û başûr û Rojavayş. Boye bi baweriyê me jinên Bakur jinanên têkoşerên we çendîn saleke xebatê xwe dikin we karîgeriyê wan bo ser Rojhilat û başûr zêde zêde ye. Bi baweriyê me niha pêwîstî ye ke jinên Rojhilat û başûr li ser huner û kultûr û mûzîk û dengê jinan we siyaset û aboriyê jin çêbibe. Çunke eger jin serbixweyiyê wê hebe hem xwêzanê wî hem komelge behêztir dibêt. Niha pêwîstî ye ke jinê Kurd li xebatê wî li siyaset de hebêt yanî wekî piyaw xort hene li siyaset de jinê ji pêwîst e ke niha li berê yanî wekî piyaw li siyaset de karîgerî wî hebêt. Çunke jin watayê wî neteweyek e yanî rêberayetî neteweyek e. Boye pêwîst e ke jinê ji li warî siyaset de niha baştir bûye bez zêdetir dibe xebata xwe biket. Ez wekî stranbêjek dibe xebatê xwe xebatê jinên Kurd wekî stranbêj, wekî mûzîk, wekî kultûr û ferheng û sînema karîgeriyê wan zêdetir bê yanî zêdetir îş bikin li ser ew biware çunke neteweyê Kurd neteweyekî dewlemend e li ziman, li kultûr, li mûzîk û stran de.